Silav rojbaş hevanno di derbarê vê pêvajoyê de dixwazim hin agahiyên dawî bu were parve bikim. Meseleya çekdanînê ji çekdanînê wê de tir yan jî ji teslimkirina çekan wê de tir merov dikare navê wê weke îmhakirina çekan jî lê bike. İmhakirina çekan pênaseyeke baştir e ez dibêjim qey ber ku di pratikê de xuya ye wê wisa pêk were. Gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê yên HPG wê werin li deverekî kom bibin û çekê xwe îmha bikin. Agahî bi vî şiklê ye niha em behsa detayan bikin. Di nava van gerîlayan de kî hene? Profîla gerîla çawa ye? Yani ji gerîlayên nû pêk tê, yêkevin pêk tê, di nava wan de sîmayên naskirî hene ne tune ne. Di dema vê merasimê de wê ya merasim çawa wê were pêşkêşkirin? Sürpriz wê çi hebin? Ev gava ku wê PKK bavêje wê rêlber pêşketinê çawa ve bike? Ev hemî pirsin niha di nava vê bültenê de em ê hewl bidin bersiv bidin. Wekî din hevanno eger hûn komê ser hev bibin ez dixwazim çend agahiyan bidim we. Ji me re bêjin deng baş e her tişt temam e em hema dest pê bikin. Ev meselekê pir mühim e. Pêvajoyê em di nav dane heqeten jî tarixî ye. Pêvajoya 5 salan bi dawî dibe. Tekoşîna çekdarî ciyê xwe ji tekoşîna siyasî re dihêle. Ji navî wî merov tekoşîna siyasî jî nikare lê bike ji ber ku tekoşîna çekdarî û siyasî bi hev re birêve diçû weke zemînekî demokratîk merov dikare bibêje. Êdî şerê çekdarî li ser zemînekî demokratîk birêve diçe. Awayê mücadelê wêdî ne çekdarî be wê dîplomatîk ve siyasî be êdî em û dewleta Tirkiye çawa hevûdin dibin û tînin mafê xwe ê netewî em ê çawa bi dest bixin hemî di encama vê pêvajoyê de wê kifş bibe diyar bibe. Hevanno detayên ku hatine ez dixwazim bu were parve bikim. Çi ne ez nizanim temam hin peyam tên em hinekî baldar bin li ser peyaman dost hene dijmin hene divê em hinek baldar bin li xwe miqate bin. Di derbarê Mustafa Karasu da ez dixwazim ji were bibêjim bila dilê we rehet be. Mustafa Karasu li Kudirê çi karî dike hemî êdî zelalin tê zanîn li ser wezîfeya xwe ye ev sedî sê de îşev ew ê biaxife saet di 19 êvarê de li gorî saeta Ewropayê saet 20 li gorî saeta Bakurê Kurdistanê yan jî li gorî saeta Rojava saet di 20 de em ê jî cih bidin axaftina zindî ya Mustafa Karasu. û ez ê hewl bidim wergerinim ka çi dibêje çi agahî hene li berdestî wî ji îmraliyê jê re çi hatine û sürprîza ku wê di dema îmhakirina çekan de çê bibe sürprîz jî ez ê ji were bêjim çi ye? Öcalan wê sürprîz bike. Evaya kifşê ye. Hin tişt zelal bûne ka çi hene li berdestê me hevanno. Ev li aliyekî niha berê ku ez bikevim nava vê pêvajoyê li navçeya Saraçhana ya Stenbolê 42 kes bi sûcbariya heqareta li serokkomar hatin desteserkirin. Çima girîngin ev nûçe ji ber ku niha pêvajoyê em di nav dane qaşû pêvajoya demokratîkbûna Tirkiyeyê lê em dibînin ku hêzên dewleta Tirkiye her roj însanan dixin bin çavan li hember CHP derdorên CHP operasyoneke pir ecêb ya antîdemokratîk dane dest pê kirin dibin navê gendeliyê de. Gendelî hebe jî li Tirkiye me gotiye pêşî divê AKP'yî werin mehkeme kirin. Tenê CHP nabe. Elbet operasyonê li hember gendeliyê dikare li hember her kesî jî were dest pê kirin. Ev normal e li her derê dunyayê çê dibin tiştê wisa. Ama tenê tu CHP bixî hedef ev nabe. Niha hinceta binçavkirina însanên ku AKP ji wan hez nake heqareta li serokkomariyê ye. Di vê çarçovê de rojnamevan, nivîskar herkes dikare were binçavkirin. Em jî dikarin were binçavkirin. Sibê du sibê em vegerin Bakurê Kurdistanê jî xebatê xwe ê siyasî ê rojnamegeriyê bidomînin jî pir rehet e ku bavêjin ser mala me û bibêjin te heqaret li serokkomar kiriye em te dixin binçavan. Yani derbey mesela Kurd jî merû dikare were girtin. Yani hincet bahane zêde ne. Di zemîna demokratîk de dibe ev jî ji holê rabe. Yani heqareta li serokkomar dibe serbest be. Serokkomar çawa ku radibe ji me re dibêje terorîst,
çawa ku ji Serhedîn Demirtaş ra dibêje terorîst dibe heqê me jî hebe em tiştê ku ji me ra dibêje em îadeyê wî bikin. Heqê me divê hebe. û heqê me hebe ku em lê dijî wî bitekoşin. Wezîrê Karê Navxwayî Tirkiye Alî Yerlîkayê li ser hesabê xwe X'ê di derbarê bûyerên di mîtînga CHP de peyamekî belav kir. Yerlîkayê di peyama xwe de dibêje li Saraçhaneyê 42 kes ji ber heqareta li ser Hikûmetê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û dijberiya hêzên ewlehiyê hatine desteserkirin. Binêrin di vê derê de dijberiya hêzên ewlehiyê weke sûç hatiye hesibandin. Dibêje li welatê me tu kes nikare kolan qadan bike ciyê êrişa li îradeya miletê me. Ama em dibînin ku AKP îradeya milletê Kurd û Tirk qebûl nake red dike. Mesele wextê îrade be CHP sedî çil dengan digire. Tu kes nikare dibêje bi navê azadiyê jehra xwe ya nefretê li kolanan belav bike, rast dibêje ew jî divê nekin. Ez wê hişmendiya ku heqaretê li ser komarê me dike şermezar dikim dibêje CHP doh di roja sedî agirtina serokê şaredariya İstenbolê de Ekrem İmamoğlu li navçeya Saraçhanê mîtingekî saz kiribû. Di mîtingê de alozî derketibûn polîsan mudaxileyê xwe pêşanderan kiribû. Ev wekî agahiyekî çawa atmosfera îro ya li Tirkiye antîdemokratîk e ve ya mühîm e em behsa vê rewşê bikin. Hevan we ji min re gotiye her tişt temam e. û dîsa jî ji we re bêjim ji kerema xwe re ji bîr nekin di van rojên dawiyê de hêjmara aboneyê me zêde dibin bidomînin aynen bi vî şeklî ji kerema xwe re nesekinin bila kanala me mezin bibe. Nayê barin ser pêvajoyê. Pêvajo çawa dimeşe hevan na. Tarîxa çekberdanê kifş bû, diyar bû. Ez ê hema roja wî ji we re bêjim. Ev agahiyên ku ez didim êdî neveşartîne. Êdî resmî dibin, fermî dibin, eşkere ne. Pêvajoya çareseriya doza Kurd û Kurdistanê, pêvajoya demokratîkbûna Tirkiye, nav hûn çi lê dikin lêkin Tirkiye dibêje Tirkiyeya bê terör ama ne wisa ye. Kurdistana bê terör ji me dikare bêje. Ev demekî ye li Tirkiye tênî qaşkirin. Bi gavekî berbiçav konkret dîsa bora xwe li rojevê dixe bi îmhakirina çekan. Li gorî agahiyên ku ji çavkaniyê nêzîkî tevgera Kurd hatine wergirtin, pêvajoya bêçekirina PKK wê di navbera rojên neh û yanzdê tîrmehê de bawekî pratîkî dest pê bike. Rojên neh û yanzdê tîrmehê teqebulê kîjan rojan dikin ez hema binêrim hevan no. Rojên neh û yanzdê di wan rojan da pêkitê we ji bo ewlekariyê em tam roja wî nikarin sedî sed diyar bikin. Lê teqebulê neh roja çarşemiyê, deh pêşemiyê, yanzdê roja îniyê hefteya pêşiya me. Wan rojan wê çawa çê bibe? Çawa çê bibe? Aliyê pratîkî de yani insan gerîlayên kev çawa tên çekê xwe îmha dikin li ber çavê çapemeniya cîhanê û çapemeniya netêwî. Li herema dibin kontrola yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekê de rojên ku behsa wê tê kirin neh, deh, yanzdeh merasimekê tê li derxistin. Endamên medyaya cîhanî, endamên medya netewî a Kurd wê werin vexwendin. Tê diyarkirin ku ev merasim wê ji aliyê dezgehên medyayê netewî heremî ve bawekî zindî were weşandin. Eger îmkanê me çê bibe hevalê me li wê derê ne, komek hevalê me ku ez navê wan nabêjim çend rojin haye me jê heye çûne wê derê amade ne, ew jî xwe hazir dikin bi kelecan. Ev dawiya pêvajoya 5 salên şer e. Di vê pêvajoyê de ku berî hatibû gotin bi rêya komekê sembolîk bêçekirin hûrgulî detayê nû derketin holê li gorî vê yekê çek wê bi merasimekî bêne tunekirin. Yani çawa ku hin kes dibêjin hêzên gerîla wê çekê xwe teslîmê dewleta Tirkiye nekin. Ev tune ye. Hêzên gerîla wê çekê xwe teslîmê saziya navnetewî jî nekin. Ev jî tune ye. Çi bikin? Ew ê çekê xwe îmha bikin. Hêjmara wan çi qasiye? Ez ji we re bêjim hêjmara wan sed nine, nod jî nine, heştê jî nine. Hêjmara wan heftê jî nine, hêjmara wan pêncî jî nine, hêjmara wan neçile jî, hêjmara wan derdora bîst e. Gerîlayên ku wê werin çekê xwe îmha bikin bawekî sembolîk hêjmara wan derdora bîstî de ye. Profîla gerîlayên ku wê çekê xwe îmha bikin çawa ye? Profîl yani gerîlayê nû ne, ê kevnin, ê berî ne, sîmayên askilî ne, erê. Ne gerîlayê nû ne,
gerilayên naskirîne rûyê wan hûnê nas bikin gerilayên ku herî kim 15-20 salin li serê çiyên Kurdistanê şer dikin ji bo dawa Kurd û Kurdistanê ew gerîlan e. Ê ku dawê baş nas dikin hakimê meselê ne tevgera xwe dikarin îzah bikin ji çapemeniyê re dikarin bersiv bidin her cî re pirsî ew gerîlan e yê ku tên çekê xwe îmha dikin. Ev helwesta wan ev hereketê wanê ku ew di nav de ne dikarin wate bidin. Ama em dibînin ji vir û pêve ev hereketê ku gerîla wê bikeve navê ne tenê sembolîk e wê ji aliyê pratikî ve jî rê li ber pencereyên nû ve bike di vê pêvajoyê de. Çawa? Biryar ya Öcalan bixwaye. Tê diyarkirin berî tunekirina çekan hemî hêjmarên yani numereyên li ser çekan serî numereyên serî ên li ser çekan wê dibin çavdêriya rêxistinên alîkariyê de werin tomarkirin werin qeydkirin. Tê diyarkirin ku ev gav hem ji bo şefafiyê baş e zelalbûnê û hem jî ji bo rewakirina pêvajoyê gelekî mühîm e. Saziyê navnetewî li wê derê hem dîmena qeyd dikin û hem jî numereya serî ya li ser van sîlehan ew ê qeyd bikin li cem xwe ew ê bi raporan ji berpirsê xwe re ragihînin. We got erê li gorî çavkaniyan piştî tunekirina çekan piştî ku çek wê werin îmhakirin eyn rojê ev tişta ku em bas dikin weke merasimekî pêk de. Ev koma gerîla ku em bas dikin 20-25 kesan pêk de herî zêde wê bawekî bê çek vegerin deverên xwe yên baregehê. Ev rewş di eynî demê de nîşan dide ku ev pêvajoyek ku em di nav de ne ji sembolîkbûnê wê de tir diçe. Yani gerîla edî dibêje ez bê çekim. Ez bawekî bê çek dikarim vegerim serê çiyên Kurdistanê. Ha, dewleta Tirkiye wê êrişî xwe bidomîne, wê dîsa dronên xwe bigerîne, li heremên ku lê gerîla lêne û merasim pêk dînin yan jî deverên ku gerîla lê vegerîne dewleta Tirkiye wê bikeve nava hereketê, wê kuştin çê bibe, îmhakirin wê çê bibe, ev jî girêdayî samîmiyeta hêzên navnetewî û girêdayî samîmiyeta dewleta Tirkiye ye. Di rewşekî wisa de pêvajo dikare hemî têk biçe. Ev bi vî awa ye. Merasim wextê ku hat ew hêjmara gerîla ku em bas dikin hatin çekê xwe îmha kirin û vegeriyan ciyê xwe dibe ku şevekî du şev li Silêmaniyê jî bisekin. Dibe ku bersiv bidin pirsên rojnamegeran jî. Ez nizanim pîlan û programa wan wê derê wê şevê ew ê vegerin ku derê merasim tenê rojekî dewam dike, sê rojan dewam dike. Ewlekariya vê merasimê ji aliyê kî ve hatiye girtin yani parastina vê merasimê wê çawa were kirin ew jî mesele ye. Bawerî bi dewleta Tirkiye tune ye. Gelo rayedarên Tirk wê li wê derê amade bin. Li ser navê dewleta Tirkiye wê kî hebe? Em dizanin ku dewleta Tirkiye ji berê ve xwe amade kiriye ji bo merasimekî bi vî şeklî. Tabî nel gur dilê wan e. Ji dewleta Tirkiye were ew ê bibêjin bila gerîla were çekê xwe teslimê me bike û bi xwe jî xweradestê edaleta Tirkiye bikin ku em ê li hemberî wan dew ve bikin, doz ve bikin û bi vî şeklî doz pêş bikeve. Ama ez dibêjim mücadeleyekî pir mezin heye di navbera wan de gerîla red kiriye ancak heta vê derê dikare dîmen nîşan bide. Ev jî niha di dema merasimê de Abdullah Öcalan rola wî wê çi be? Ew ê çawa tevgere? Hevan Abdullah Öcalan ji İmraliyê dîmenekî şandiye. Yani dîmenekî video ya şandiye ya jî ew ê bişîne. Ji ber ku hîn hefteyekî me maye. Di videoya bi dîmen de ew ê behsa vê meselê bike, behsa merasimê bike, watê û giringiya merasimê bike. Ev video wê belav bibe li çapemeniyê gerîla wê godar bikin, gelo hêzên gerîla ku wê çekê xwe dayînin beriya niha vîdeo temaşe kirine nekirine yan aynê rojê ew ê bi me re temaşe bikin. Em zanin hevalê me rojnameger yên li wê derê wê bawekê zindî biweşînin wê merasimê. Gava herî krîtîk e jê re dibêjin. Gava herî krîtîk çi ye? Ez hema ji we re bêjim sürprîza Abdullah Öcalan e. Ew jî dîmenê wî ne.
ji bo destpêkirina vê pêvajoyê çav li rê ye ku banga Öcalan baweyeke dîmen di wê merasimê de were nîşandan. Şandeya ku pêvajoyê bi rêve dibe, yani pir giringî dide wê meseleyê ku divê peyama Öcalan bi rêya vîdeoyê bigihêje raya giştî ya cîhanê. Dibêje ev bank ne tenê ji bo PKK, di aynî demê de ji bo jinû ve avakirina pêvajoya çareseriyê jî wê xalekî giring be. Xuya dibe ku ev yek ji şertên Partiya Karkerên Kurdistanê bû, ji bo ev merasim pêk were divê peyama bedîmen ya Öcalan bigêje berdestê wan. Li gorî şandeyê, yani şandeya ku em bas dikin ku bi îmraliyê re di nava tekiliyê de ye, Öcalan di vîdeoyê de bangê dike, perspektîva pêvajoyê pêşkeş dike, ev peyama vîdeoyê wê ji bo ciddiyeta pêvajoyê diyarker be, gelekî giring be, aliyê Kurd bi îsrar wekî şert danîbûn divê vîdeoya yani ku peyam tê de cih digre ya Öcalan ji wan re were û bigêje hedefa xwe. û em dibînin ku gerîlayên ku wê werin tevlî merasimê bibin di vî aliyê de gihîştine hedefa xwe. Ha hûn ê bibêjin fayda wî çi ye ji bo Kurdan? Elbet ev hereketekî piçûk e di nava pêvajoya mezin a berfireh de. Hereketekî tenê bi tena serê xwe nikare diyarker be. Pêvajo komple çawa birêve diçe. Ne tenê girêdayê aliyê Kurdê jî, Tayyip Erdogan, rêveberên dewleta Tirkiye, hereketê wan, gotinê wan her tişt diyarker e. Ew bi xwe ancak dikarin qirar bidin vê pêvajoyê bibin serî ya nebin serî, girêdayî wan e jî. Bi qasî ku em li konjonktûra cîhanê dinêrin, ew mecbûr in. Dor li wan teng bîye, di pîlan û projeyên navnetewî de dewleta Tirkiye cih nagire, ne ku cih nagire, cih nadine, rol nedane Tirkiye. Türkiye mecbûr e xwe bispêre projeyên Kurdan. Projeyên Kurdan jî projeya Öcalan e. Mesele ev e yani. Li pêşiya Tirkiye pir rêyên cuda tune ne. Ama li pêşiya Kurdan em ji were dibêjin pir rêyên cuda hene. Pêvajo têk biçe jî li pêşiya Kurdan rêyên alternatîf hene ku bi wan rêyan dikarin bigêjin hedefa xwe ya azadiyê. Azadiya Kurdistanê, azadiya milletê Kurd. Azadiya milletê Kurd pir ne berfireh e ya bi destxistina mafê netewîyê Kurdan e. Bi destxistin garantîkirina hebûna Kurdayetiyê ye. Wekî din ne tiştekî ye. Em tiştekî pir mezin naxwazin. Heqê Kurdan bi qasî ê Tirkan e, heqê Kurdan bi qasî yê Ereban e. Ew qasî. Ne zêde ne kêm. Em tekerê ji nû ve keşif nakin hevanda. Wekî ku wê were bîra we dibe, ev nivîsa ku têda van agahiyan belav dike, di peyama xwe ya 27 Sibatê de Abdullah Öcalan diyar kiribû ku PKK misyona xwe temam kiriye, bang li rêxistinê kiribû xwe fesih bike. Piştî vê bangê PKK di kongreya xwe ya 12 de ragihand ku wan biryar daye tekoşîna xwe ya çekdarî biqedînin lêbelê pêkanîna pratîkî ya vê biryarê jî hên nezelale, hên neketiye meriyetê. Ji bo ku biryarên PKK bikevin meriyetê divê dewleta Tirkiye jî gavan babêje. Ji bo vê yekî komisyonekî ava dikin li meclisê beriya tatilê, ev komisyon divê alacele qanûnan derbixe, hemî girtiyên li zindanan serbest berde û ji bo gerîla karibe vegere Bakurê Kurdistanê azadî bijî xebatê xwe bidomîne, divê zemîneke hukukî û siyasî ava bike. Şert ev in ji bo biryarên PKK bikeve pratîkê hevanda. Îjar gavekî ji bo têkçûna çekên ji bo aştiyê niha ev hereketê ku hefta pêşiya me em bibînin, yani hereket dibêjin merasim, yani behsa wê meselê dikim. Çavdêr dibêjin, çavdêrên siyasî ê ku meselê dişopînin, ew çawa dibînin vê meselê? Tunekirina çekan ji bo aştiyê. Ev sembolekî ye. Mirov çekê xwe bişewtîne, îmha bike ji bo xatirê aştiyê. Êdî hewce bi çekan tune ye. Em doh ez rastî vîdeoyekî duran kalkan hatim. Demekî dirêj beriya niha. Têda gotûbû em ne aşiqê çekan e. Em ji şer û perçûnê naxwazin.
Devleta Tirkiye erişi meneke rêveke bi salan berî gotibû. Yani em çima şer em pir bi hêsanî dikarin bi rêyên din jî ji bo heqê Kurdan tê bikoşin gotibû û ev vîdyoyê wî dîsa di medya civakî de pir derdkevin pêş. Çavdêr dibêjin ev gav tunekirina çekan e ji bo aştiyê. Lê pispor dibêjin çi ji bo tesîr bandora van gavên sembolîk zêdetir bibe. Di pratikê de divê dewleta Tirkiye gavên qanûnî bavêje, gavên siyasî bavêje. Yani ev girêdayê hebûdine. Yani tu merasimên sembolîk çêbikî jî mana xwe bi tena serê xwe ne xwedî watê ye. Têrê nake. Heta ku dewleta Tirkiye gavan navêje ev merasimên sembolîk bi tena serê xwe têrê nakin. Tabii bûyer geşedanê wekî Banga Öcalan, îmhakirina çekan, mekanîzmayên çavdêriyê ev hemî dibin pencereyên nû di vê pêvajoyê de pêvajoya çareseriya dawa Kurd û Kurdistanê de. Yani her tişt divê bi hev re bimeşe. Weke xebatên orkestraya li ser sehnê. Yek tiştekî cuda lêxe nabe. Divê bi hev re bimeşe. Yekalî nameşe. Ahengek divê hebe. Lehevkirinekî hebe. Li gorî wî merû bikaribe bi hev re rêve biçe. Ev girîng e hevando. Niha bi qasî agahiyên ku hatine berdestê me tabii bi peyaman jî ez ji were bêjim niha ez çavkaniyê xwe ji were nabêjim. Pêşî wê roja merasimê pêşî dîmenên Abdullah Öcalan ên ku banga çekdanînê dike dîmenê wî herî dawî wê were nîşandan. Öcalan pêşî daxuyaniya xwe dibêje, banga xwe dibêje, silavê xwe ji millet re dibêje. Sebebê vê merasimê ew ê îzah bike. Helbesta dewleta Tirkiye çawa ye, rayedarên dewleta Tirkiye çawa nêzîkê wî û çawa nêzîkê pêvajoyê dibin ew ê behsa vana bike. Paşê jî tevgera siyasî ya Kurd yani rêveberên PKK wê daxuyanî bidin. Ew ê dîsa bi eynî awayî ew ê bibêjin muheqeq em bersiv didin van peyamên seroketiya xwe. Paşê jî ew koma ku ji serê çiyê hatiye xwarê li derdora Silêmaniyê li herêma dibin kontrola yenekê de li pêşiya çavên çapemeniya cîhanê ew ê çekê xwe dayînin û ya agir berdinê yan jî ew ê bi şiklekî îmha bikin. Îmhakirina çekan ez dibêjim qey ew ê bişewitînin. Zêdetir sembolîk dibe. Yani zêdetir tiyatral dibe. Çi jê re dibêjin? Spektaküler çê dibe. Yani navî Tirkî nehat bîra min. Spektaküler xuyangî dibe yani tiyatral dibe, sembolîk dibe. Dî we çawa femkir bila wisa be. Hevano min ev vîdeo ji bo vê vekiriye vê êvarê jî saet di 19 da ez ê daxuyaniya Mustafa Karasu bavekê zindî bi were parve bikim. Niha bi destûra we ez hema li ajansa binêrim di nava vê vîdeoya me de eger nûçeyên deqeya dawî çêbûne derbarê pêvajoyê de min ev bülten tenê ji bo vîya ji were derxistiye. Di lêpirsîna Kulvara Lemanê de 4 kes hatine girtin. Ew jî şerma Tirkiyeyê ye. Yani karikatür hatiye çêkirin li ser mijarekî ew jî mijara bombebarana çek û sîlehan pêxember li jor ji xwe re halê hev dipirsin. Dewleta Tirkiye xwe weke nûnerê İslamê dibîne û weke heqaret pê nasê dike û însana dixebin çava ez bi xwe vê yekê şermezar dikim. Yani ez dibêjim însan, rojnameger, kovar, karikatürîst bila azad bin çi bixwazin bila xêz bikin. Heqaret ne li olê bikin, heqaret li olê jî nabe, li serokkomar jî nabe, li tek kesekî jî nabe. Ev çi mesele ye? Îjar şewatên li Tirkiye li bajarên cuda yên Tirkiyeyê ji ber germahiyê hene ew jî zerarekî ciddî dide xwezayê. Ez ji were bêjim hevalno provokasyonekî pir ciddî heye. Şewata van hereman ên li Aydinê, İzmîrê, li Kütahyayê, li bajarên din ku her sal şewatê çêdibin niha dixin stûyê gencên Kurdan
Di çapemeniya Tirkiye de ez rast hatim ku van şewatan dibe bi tu away mirov negre ser xwe bi tu away daxuyanî bi vî away hatibin kirin dibe mirov şermezar bike. Gencên Kurdan ku alîgirê ekolojiyê ne tu caran nikarin daristana bişewitînin. Daristan ayrê xwezayê ne bi tu şiklekî mirov ne dikare zirar bide heywanên di nava daristana de ne jî dikare bide daristana. Tiştekî wisa tune ye. Tu kesekî bi şewtandina daristanan tola xwe ji dewleta Tirkiye nikare bistîne. Şewtandina daristanan hereketekî dij mirovahî ye. Kî van şewatan bixestûyê gencên Kurda dijminê Kurdan e. Ne bila kes bikeve nava vê rê û kes neyê van provokasyonan û van fitne fesadiyan û tim red bikin ji kerema xwe re. Tiştekî wisa tune ye. Eger we dîtibe daxuyaniyekî hatibe dayîn ku me bibêjin me Agirberdaye Daristanê bêjin cehnema we kiriye ne hûnin we berpirsiyeriyê wisa xistiye stûyê xwe. Tiştekî wisa tune ye. Ev şandeya li Ewropayê ku çûbû xwestibû li Tirkiye rêzeke hevdîtina pêk bîne, xwestibûn bi Birêz Öcalan re hevdîtinekê pêk bînin. Wan daxuyaniyekî daye ji xwe re niyeta xwe beyan dikin. Abdullah Öcalan jî ji bo wan peyamekî şandiye, ew jî silavê xwe ji wan re dişîne û dixwest di pêvajoyekê azad de di demên azadiyê de ew ê bikaribin li derba hevû de bibînin, behsa felsefê bikin, behsa jiyana azad bikin, mirov yani ji xwe re niyetê xwe beyankirine ev tiştekî baş e. Hevan û ezan ha li hin malperên din ên ajansên navnetewî jî dinêrim. Ez paşê vegerim cem we pirsên we hebin pir bi kêfxweşî bersiv didim. Hûn jî ji nava pirsê xwe hezir bikin çi hebe çi tune be bersiv didim we ama divê hûn zanibin Mustafa Karasu ciyê wî pir baş e, ciyê wî ewlekariyê ye. Rêzeke erdhej hene li Tirkiye pêktin. Niha ev meseleya atomî ya li Îranê, Îranê dî bi ajansa navnetewî ya enerjî atomê re hevkariyê nake, bu ara naxebite. Ev Îranê daxuyanî daye, tê çi manê mirov dikare paşê analîz bike. Yani İran xwe ji vê xebatê vekişîne tê çi manê? Tabî tiştekî din jî heye ez hema ji we re bêjim hevano, kovarekî derketiye bi navê Hano, ez wî ji we re ez nîşanê we didim Hano deqekî. Ez vî hema rakim. Ev kovara Hano ji bo zarokan e, nû derketiye, dibe em xwedî lê derkevin, yani çi dibe bila bibe, çi dibe bila bibe, bila Kurdî be, ji bo zarokan be û mirov ji xwe re bigire û bike adetekî di nava zarokê Kurda de. Ez dibêjim tiştekî xweş e. Mesela çi dibêje zarokan kovar Hano li Swêdê derket û niha dikarin ji zarokê xwe re bikirin dibêje. Ev jî tiştekî baş e. Hevanno. Niha ez ê vegerim cem we pirsê xwe hazirin. Keştiya Amerîkayê balafirê xwe bar kirin û çû nêzîkê Îranê. Ez dibêjim ev meseleyekî pir rûtîn e. Yani keştiyên Amerîkayê yên balafirê bar dikin, ew normal li rojata navîn hene. Tirkiye problema avê divê hel bike. Niha zextekî didin ser Tirkiye ji bo ku ava li ser Rojavayê Kurdistanê û Iraqê hinekî berde. Baraj li ser barajê çêkiriye, bendav ava kiriye. Gelo çavê sêyemîn heye dewlet di dewrê de ne tunene bi qasî ku em zanin dewlet di dewrê de tunene. Ev yek ji kêmasiya vê pêvajoyê ye. Dewletên ku di naberê de hene jî xwe bawekî fermî beyan nakin. Elbet haya Amerîka jî heye, haya İngiltere jî heye. Ama bawekî fermî xwe berpirsiyar nîşan nadin, tê de weke hekem cih nagirin.
پرسی و تو نبین از خاطر جواد خوازم باشه هوانو ساعت هفتان دل بندامه بین از آخفتنا مصطفى کراسو جبو هوالین ما ایکو ترکی نزانن از ورگرنم کرمانجی باشه کام بنرن چت بیجه درباره پیواجوی ده و حتی نه مهیجی هر گاوا کو خبر بدست بخم آگاهی که نو بدست بخم از جواره بحث بکم دوی نابری ده لروسیا و آذربایجان جی پروبلم سیاسی دست بیکرنه نها آذربایجان دست بیکریه زمان روسی لنوا مفردات اخوا قدخه کریه لتمام آذربایجان روسیا زمان روسی هات قدخه کرن اف پروبلم که نویه دنابر روسیا و آذربایجان دست بیکریه رولا ترکیه و چابه ترکیه و zarar ببینه نبینه اوانا مسئله مهمن دمن پیش میده از خوازم دوسیه که تایبت د سرچه بکم نها حتی نها آذربایجان دبو کنترل روسیه دبو پشتی کو دست بیکر به اسرائیل ره نابره خوش کر آذربایجانه موزانن قرباغ چیایجی با الیکاری اسرائیل حتی به دست خستن ج ارمنیان روسیا لودری وکه چاوی سیمین ما یعنی پر نکت زیده نکت نابره اما اسرائیل پر باوی که وکری پشکری دا آذربایجانه لهمبر ارمنیان تشکی پر بالکشه برو دیسا آذربایجان جی د شرع لهمبر ایرانی ده پشکریه کی پر زلال دا اسرائیل نها جبروی مسئله نابرا روسیا و آذربایجان گلکی خرابه çünkü Rusya dışberiya İsrail'e dike. İsrail dest bekiriye leheremen de bun kontrola Rusya'da mrovê xwe bicî dike, ajanê xwe bicî dike, tesîra xwe, nüfuza xwe elwê derê zêdetir dike. Rusya jî serokê diasporaya Azerbaycanê kir bin çavan îro hem jî baweyeke dijwarî. Ev jî bû sebeb ku Azerbaycan hers bibe û li hember Rusyayê bikeve nava hem tedbîrên nû. Ha Azerbaycan ve karibel ber xabide li hember Rusyayê em nizanin. İşte xab kîva girêde de Amerikayê ve Avrupayê ve İsrailê ve gelo stratejiyekî çiqas rast e ku li hember Rusyayê merû pişta xwe bi İsrailê ve girê bide, bi Amerikayê ve girê bide. Ev dî kar û xebata Azerbaycanê ye. Êdî ew ê bigirin berçavan. Mesele çi ye? Ber bi ku derê ve ew biçin. Serê wan ew bikeve belayê nekeve belayê problema Azerbaycanê ye. Em zanin navbera Azerbaycan Türkiye jî pir nebaş e. Hem de mesela Kıbrısê de Azerbaycan Kıbrısê weke Tirkan weke dagirker dibîne. Kan binerin wê çawe kardeş ülke nema. Wê goterê Azerbaycan ne birayê Tirkan e. Mesele ne ye? Jaliyê siyasî ve Azerbaycan ne birayê Tirkan e. Navbera wan ne baş e jaliyê siyasî ve. Li hev nakin. Ez bikaribim sporekî li ser vê meselê bigirim. Ez ê pirsên di serê we de ji wan bikim. Şêrpiling di merasîma çekdanînê Ewropa û Amerîka endamê wê hebin. Di merasîma çekdanînê de endamê wan wê hebin ne bawekî fermî. Me gotibû çavdêriya wan ne fermî ye lê ew ê hebin. Ji bo ewlekariyê jî weke çavdêr jî ew ê raporê xwe pêşkêşî dewletê xwe bikin. Koçerê çiyayan dibêje gelo li gorî we îhtîmalekî heye ku Kurd cardin werin xapandin. Ez dibêjim îhtîmal tune Kurd werin xapandin. Kurd nehatine xapandin. Kesî baweriya xwe bi Tirkan û bi Tirkiye neaniye heta ku werin xapandin. Dewleta Tirkiye dewletekî bihêz e di tekoşînê de zorê li me dike. Rêzdar Öcalan wextê ku hat girtin ne ku baweriya xwe bi Tirka hatibû anî bû û ket xefika wan. Ne wisa ye. İstixbarata xwe bikaranîn, hêzên navnetewî bikaranîn û bi şiklekî esîr girtin. Niha divê pêvajoyê de pêvajoyên berê de jî em nehatin xapandin kî di dema Özal de jî em nehatin xapandin. Em tenê deneme dikin. Vana pêvajoyên deneme ne, ceribandin e. Ew tên ji te re dibêjin gavekî bavê jî em ê viya bidin te. Tu dibîj tamam ez gava xwe da vêjim. Ama tu bawerî pê nayînî. Tu gava xwe da vêjî. Ew navêje. Wê demê çi dikî tu vedgerî ciyê xwe ji ciyê mayî domînî. Van nayê manê ku tu hatî xapandin.
Niha divê pêvajoyê de min dô jî ji we pirs kir. We çi wenda kiriye? Ji bilî qezencê. Tehdîta li ser Rojava Sekînî girtin bi çavkirinê li Bakurê Kurdistanê, terora dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistanê sekînî tekoşîna Kurdan meşru bû hem di nava Tirkiyeyê de li ber çavê milletê Tirk jî heqê Kurdan meşru bû. Di qada navnetewî de ew lekeya terorîzmê ya li ser tevgera Kurd sis bû hema bije rabû ji Ewropê ve tu dewletekî Ewropî nikare ji tevgera siyasiya Kurd re bibêje terorîst. Yani pir aliyên pozîtîv ya vê meselê hene. Kurd di nava xwe de bûn yek. Barzanî Talibanî tevgera wan, tevgera siyasî ya wan bi vê wesilê bi rêxistinê nêzê PKK re bûn yek, tekoşîna xwe bi hev re didomînin, yekrêzî çêbû. Wana hemî girîng in. Yani berhemên vê pêvajoyê ku me tiştekî wenda nekiriye heta niha, me tenê qezenj kiriye. Heqê netewîyê Kurdan jî wê pey derpê were. Ji ber vê xapandin ez nabînim. Tune ye. Maşallah heyret mala te ava gelek spas ji bo endametiya te her hevî. Hevano mesele bi vî şeklî ye. Yani wekî din çavê yekemîn tune be dîsa lîstika erê. Niha dewleta Tirkiye pir rehet dikare vê pêvajoyê xirab bike. Rast e, dikare xirab bike. Kurd zû bi zû xira nakin ama ew xirab dikin. Ama tiştê ku em wenda bikin tune ye. Ji bîr nekin ême hêz û quweta me ne di çek û sîleh de ye. Yani hêz û quweta me di kitlê de ye. Di girseya gel de ye. Di mafdarbûna milletê Kurd de ye. İsrailê mercên agirbestê yên 6 rojî qebûl kiriye. 6 rojan wê agirbestekî bidome bi Îranê re. Ev jî bi vî şeklî ye. Wekî din kîja meselê hebû min dixwast ji we re bêjim. Ez cana tişta ji bîr dikim, ez not digirim jî ji bîr dikim ama tiş nabe. Ji ber ku êvarî jî bültena me heye. Ez zibendê me ku Mustafa Karasu derkeve. Li Sûriyê teqînekî çêbiya wekê deqeya dawî ez ji we re bêjim nûçeya deqeya dawî heye hevano kal bendê bin ka deqekî ez hema ji we re bixwînim. Li bajarê Hama li gundê Cibrîn li wê derê tankerekî teqiya gelek însan hatin kuştin birîndar hene li Hamayê li gundê Cibrîn tankerekî ew ê gaz û petrolê teqiya ye. Ama ji aliyê kî ve hatiye texandin gelo ev sabotaj e yan jî di encama qezayekî de teqiya ye ev nayê zanîn lê em zanin gelek kes hatine kuştin yan jî mirine birîndar bûne. Ev bi vî şeklî ye. Hevano mala we ava gelek spas dikim ji bo eleqeya we heqeten baş e van rojên da wî hûn eleqeyekî baş nîşanê me didin û hûn bawerî bi agahiyên me tînin heta niha ez kêfxweşim ku tu agahiyekî me derew derneketiye ev salekî ye hema em weşanê dikin gelek mîvanê min jî hatin vê derê hem mîvanê min agahiyên ku dane pêşbîniyên ku kirine û agahiyên ku me bi xwe şîrovê kirine heta niha tu yek ji wan derew derneketiye hema hemî rast derketine ev me kêfxweş dike. Ev jî nîşan dide ku awayê ku em difikirin mantiqa me rast e. Awayê şîrovekirina me rast e digihêje hedefa xwe. Bi hêviya rojên xweş azad saet 19 delgorî saet Ewropayê
saat dibistan del gori saata Kurdistanê bimerabin em ê bawekê zindî cih bidin axaftina Mustafa Karasu ya herî dawî ka minirin çi dibêje di nava van du mehên dawî de Mustafa Karasu ku derê bû çi bû ku derê çi agahî bixwara anîne di tûrê wî de çi heye Mustafa Karasu bixwe li ku derê ye